Wê çima nayê dilê min kir bêrîn. Ew hesreta nava dilê min da tevbûk bêrîn. Ji girîna çavê min werêmî. Ew hesreta nava dilê min da tevbû bêrîn. Vê zalimê çima nayê dilê min kir bêrîn. Ji birîna çavê min digêrîn. Heta kengê dikim gaz. Îsa pêda serî min gerandiye kergê jêm Vê zalimê çima nayê jê re bêjim Derdê nava dilê xwe jê re birêjim Îsa pêda serî min gerandiye kergê jêm Vê zalimê çima nayê jê re bêjim Vê zalimê çima nayê jê re bibêjim Derdê nava dilê xwe jê re birêjim. Îsa pêda serî min gerandiye kergêjim. Vê zalimê çima nayê jê re bêjim. Derdê nava dilê xwe jê re birêjim. Îsa pêda serî min gerandiye kergêjim. Vê zalimê çima nayê jê re bêjim. Silav û rêz dost û hevalên hêja, hûn bi xêr hatin bernama Evîn Şahya Reng û Deng ji Amerîkayê silav ji bo çar parçê Kurdistanê û hemû şopînerên Dengbêj TV û Evîn Şah Silav û rêz bo we hemûya. Em ê îşev ji bernameyeke gelek xweş bi hevdu re derbas bikin. Ez ji we re bêjim mêvanên min ên gelek hêja hene. Em ê kilamê dengbêjiyê gelek kilamê xweş bi hevdu re bi we re parve bikin. Lê ez dibêjim hevalno kilam û sohbet ji me Heyran bila parvekirin û şîrove jî ji we bê lê îro dema we şîrove nivîsî hûn dikarin ji hevalekî xwe re silav jî binivîsin navê hevalekî xwe binivîsin. Heke dilê we bixwaze hûn dikarin bo min jî silavek bêjin gelek sipas dikim ji niha da ji ber ku em bernama xwe de bi giranî Dorê yanî demê didin ji bo kilama ez carna nikarim pirî cara nikarim peyamê we bixwînim lê ez ji niha de lêborîna xwe dixwazim û silav û rêzê xwe bo we yeko yeko pêşkêş dikim. Ji kerema xwe dîsa dibêjim bernama me parve bikin da ku bigihê gelek kesan, gelek hevalan, gelek hezkiriyên dengbêjiyê ji ber ku îro deng dengbêjek di nava me de heye hevalno bi rastî jî cara yekem e wê vê ser medyaya civakî me neşkand hat bernameya me ev jî ji bo me şanaziyek e ez gelek sipas dikim. Kekê Xetîb bi xêra Kekê Xetîb em gihîştin wî dengbêjê hêja wî hevalê xwe. Kekê Xetîb pêşniyar kir. Ez bo wî jî spasiya xwe bo Kekê Xetîb dibêjim û her wiha spasiya xwe bo Kek Ferzan dibêjim dikim ku niha kar û xebatê me diweşînê li ser Dengbêj TV parve dikê û hevalno Îca ez wisa bêjim çi? Îca deng û sefteke gelek xweş li ser heye û her wiha kilamên zêrîn di tûrika wî de hene. Ew jî hemwelatiyê min e, ji Mûşê ye. Lê niha wekî min ew jî li Mûşê najî. Niha jiyana xwe li Bursayê berdewam dike û ji wir ew ê beşdarî bernama me bibe. Neviyê Ûsivê Seydo ye. Gelek dengbêjên navdarên wekî Hecî Sediqê Resûla, Hecî Xosilov, Huseyno, Zahiro û bi vana bi çavên xwe dîtiye û ji nêz ve wan nas kiriye. Bi wan re em bêjin demên xweş derbas kiriye, kilamên xweş guhdarî kiriye û girtiye repertuara xwe. Deka werin em îca guh bidin kilamên wî. Dengbêj Ehmed, tu bi xêr hatî Sewra. Serçav neşê, Xwedê ji te razî be hevala wî. Kerem ke em guh bidin kilamekî te paşê te bikin. Lolo gura dira xeydi ve. Lax bernadê em haylo dilo hay li minê Lola gura de cida xeydî min ra xiber nedî. Ez ê werim li kêleka derûnê. Yavaş yavaş simêla reşa. Lo palik bade em hay lo dilo hay li minê. Lolo dikare dinyayê min zogariya piştê çavê reş û verê xulqê şirîn bejna zirav. Heyran dinya ez bê meqsed û Lo bê mirazê ev hay lo dilo hay li minê. Lala kura li dinyayê hezar xirabikê te bin. Xwedê zane tu cara qencê mala bavê. Lo xwe jî nadê vay lo dilo. Eman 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 ay lo dilo. Saeta te xweş. Lala gura de odeka mala bavê min re binê. Odeka la misafira hay lo dilo hay li minê. Heyran gava heval hogra ku ew kî hatiye malê. Ez ê bêjim tu re tu care birayê min tu car hildaye biriye nav ka birayê hay lo dilo. Herçî kesê li orta hedûd re herça ceva goyan şî xibe dide. Mergê here li ser diyê ne gawirayê hay lo dilo. Mergê Xwedê ay min zê bavê min re qebûl neke çawa min e dane gidil ew kê min ji heft salî vir da min dil fênda. Heyran destê min girtene gotikî heramî ne merdê mêra delalîkê dilê mekê rengis minê heyra bezira vê 14 salê çavê min re axê. Lora gura de were mala bavê bi qîzikê. Bi maleka Lovê şujinê hay lo dilo hay li minê Wez bi qurba de wisa bi gederîk bidî malî dîlat Heyra de bavê bi rebenê Lo şik nebinê hay lo dilo Xwedê zana îro delalîkê dilê me hatiye min dixwaze Nizam çima dê û bavê min rebenê Lo min nadinê Heger min didine bira min bidine gava min nadinê Ez ê ji xwe dera dikim kar û mala xwe Lo reva dilê hay lo dilo Eman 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 hay lo dilo Saeta te xweş. Saeta te xweş be. Apê Ehmed. Dengbêj Ehmed. Ser serê min ser çavê min re hatî. Ser çavê te neşê. Gelek jî hestiyar bûm. Te hemwelatiyê min î û em em ji bav û kala de hevdu nas dikin. Hûn ji malbatek gelek gelek bi rêz û hurmet û girîng in ez wisa bêjim. Ser serê min ser çavê min hatî. Ser çavê te neşê. Were te jî bi xêr be hevala Evîn Şah. Gelek spas. Bernama te jî gelek gelek bi xêr be. Mala te ava. Bernama me hemiyan e. Te jî îro me xiste nêvanê bernama xwe herçî kesê go bernama te godar dike selav û rêzê min ji teva re heye. Gelek spas dikim ji te re. Got te me xist nêvanê mala xwe îşev. Ser serê min ser çavê min hêvî dikim ew roj bê em li kêleka hevdu rûnên ez ji nêz de we guhdarî bikim dengê te yê xweş guhdarî bikim kilamê te te de hemî ji te guhdarî bikim bernameyê wiha de hinek dem kurt dibin meriv xwe nagînê hevdu baş ser înternetê dengê meriva baş naçê hevdu ez car dibêjim tu bi xêr hatî mêvanek me yê din jî heye mamo bi destûra te Ser çavê min ser serê min xwedî ji te razî. Bas ew jî xortekî ye. Îca ez dixwazim bi kurtasî behsa wî bikim. Ji 12 saliya xwe 12 saliya xwe da çiye medreseyê. Di medreseyê ders dest bi perwerda xwe kiriye. Di medreseyê de ji pirtûkê Nûbihara Biçûk ya Ehmedê Xanê bigire ta helbestê Feqiyê Teyran, Baba Tahirê Uryanî, Seyid Eliyê Findikî, Huseynê Batê û li ser gelek dîwan û helbestan perwerde dîtiye. Lê di sala 2012 an de biryarek heş girtiye. Biya min gelek jî li dengê wî tê, biryarek jî xweş daye û ketiye nav behra dengbêjiyê û her wiha kilamê stranê Kurdî yê Silov. Gelek albûm û klîban jî di demeke kurt de çêkiriye. Xortekî jê hatiye ew jî ji Serhedê ye wisa bêjim. Û gelek kilaman jî bi xwe çêkiriye ev xortê hêja. Serkan Kanîreş, Serkan Kanîreş ji Bîngolê Çewligê ye. Niha jî li wir dijî. Ew ê ji nav berfê ji me re bêje kilamê xwe bêje û silavan bişîne. Werin em guh bidin kilamekî Serkan Kanîreş paşê em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Kerem. Ez serî da bê tembûr têm. Ay sebeb Ah sebeb wî sebeb sebeb tu yê sebeb Erê bê mal ez ê çimi Diyarbekir xweş meskenê yadê rebenê sibê ez ê çimi Diyarbekir xweş meskenê lê Bê kafila surê bişewit li qarşî bedenê kevir û kuçikê tê de temamî keskî sorî qaple min e. Li vê sivengê te ez kirime dewrê şekî li rû dinyayê darekî daye destê min li bacara Diyarbekir temamî gerandime. Te ez kirime sofîkî ji sofiyê derê camiya Ehmedê Xelê sura bedena Diyarbekir bilind rê pê tunin lê lê. Ay tu mikra mikranî lê Heyla borda ma xerîbê derdê giranî gulîka nava xortanî çîçeka destê qîzan û bûkanî Sarkî Helebê dil dabanê ordî bozanê sucelanê kula pir giranê derdê bê dermanê dikeve can û bedenê mêrkê bisulmane. Dîl bîlmezê kofî gewezê tac yemenê dere silûgê bazar çilûgê te xêr ji bazara xwe nediyê sebeb tu yê di dawiyê ra tu bûyê sebebê terî canî gênca min lê Ay sebeb Ah sebeb wî sebeb sebeb tu yê sebeb Erê bê mal ez ê çim Diyarbekir tevdar û qenterî yadê rebenê sibê ez ê çim Diyarbekir tevdar û qenter lê Me dî yek Sînanê yek Bismilê yek Sêwazê yek din jinê me kurmaca pîrtê heftê zemanî li ber dîwara rûniştine girî û gotinê xwe digotine. Ji Xwedê xwe natirsin fesad û şeytan ya xwe kirine got qîza filan kesê tev û lawê bêvan kesê çav berdane dev dûne. Devê mala bavê keçikê lawik û keçik bi hev du re kuştine wê çaxê ez tirsiyam min got belkî ferman û îxdama min e. Li hemê rabin li lingê xwe kin cotekî solê derazin xwe berde adê behra xê ji Rebê alemê xaliqê jorî kes nizanibû em ji ku ne. Dema ji me pirsîne gon kî ne ji ku ne em ê bibêje em qendal û qatîl û xwînine dê û bavê me kuştine. Gava gon çiyê hevdu ne em ê bibêje em xwişk û bira ne gava gon şikl û sîmayê we ne wek hevdu ne li em ê bibêjin bavê me yek pîr e dayikê me du ne lê lê. Ay tu mikra mikranî lê Heyla borda me xerîbê derdê giranî gulîlka nava xortanî çiçeka destê xizan bûkanî Sarkî Helebê dil dabanê ordî bozanê sûcelanê kula pir giranê derdê bêdermanê dikeve can û bedenê mêrkê musulmane. Dil bilmezê kofî gewezê tac yemenê dere surugê bazar çurugê te xêj bazara xwe nediyê sebeb tu yî di dawiyê ra tu bûyê sebebê te rîjanî gênca min lê Saet xweş. Saet xweş. Guhdarî xweş bi mala we ava be. Tu bi xêr hatî Serkan Kanîreş tu ji Bîngolê beşdarî bernama me bûyî. Ji nav Nava xêrê de bi xweşka evîn. Erê. Gelek spas dikim. Berf îsal gelek heye? Bawer bike berf li Kanîreşê ji xwe îsal dereng barî, piştî ku barî nêzî metrekê lê van rojana jî germê û nermayê bayê da ser hindik mayî qasî 30 santîm wane. Qasî 30 santîm wane. Ew ê jî zû derbas bibe, bihar der bê. Erê. Em bêjin pincar derkeve. Ne wisa Mame Ehmed te bêriya pincarê Mûşê kirî? Wele belê min gelek bêriya pincarê kiriye ama eva du sal e neçûme welat. Neçûye. Bila bişînin ji te re, ne zor e. Wele cara dişînin hinekî dostê wekî hazir e dişînin ji me re. Gelek spas. Mala wan ava bê. Ez dixwazim sar nekim kilamê te gelekên, gelek kilamê te xweş hene û hema ez dibêjim tu kilama Bejna zirav ji me re bêjî. Nora diga bejna zirav Rajavê te haylo dilo wî li minê Nala gura bejna zirav Rajavê te haylo li min wî li minê Hayra zemala xwe dimê qolê zêrar gerdenê tê wî li minê Gelî bira dêrisê kavlê gundê rezîl da Gava dilê rezîl bi dil be heyra şevê nîvê şevay Lo xewa kê tê wî lê minê Gelî bira dinya boşe be dole derewîne Heya merim nemire zirê mervel gevrê hedê nekeve Gelî bira mirê bîra kê tê Eman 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 Ah eman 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 wî bêbextê Lolok bırak yay bergezerey Lalime zerbu lalime var bile bile vay Hayrade bana xwe didime. Avê newalan û çeman û kaniyay lo li me derbû wî li binê wayr. Xwedê zane ramûsane kewa mirî goze saray ser gotikê heramî nebedê me re rabê pirine. Heyrat me darê Xwedê rab zêrê zirbû wî li binê way. Eman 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 wî li binê way. Lola kura beyna tezrave Emina daray Lo dikil kılda Haylo limin Bilim bilim Hayran gozi bazı xweşe Morê min re xweşe zede zora sepîda Lo ber bazinda wî lê minê Gelî birad gotê rizê kavrê gundê rezîla gava dilê berfat dibe Heyra dilê xweşe diqabil da Aman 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 aman. Ah aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman aman. Bir bebekte. Saeta te xweş be mamo. Çiqa xweş e yan ez ez gelek kêfxweş im ez çawa hestê xwe bînim ziman zanim. Dema ez dengê te gudarî dikim diçim welat digerim. Ew dengbêjê ew tam û lezeta ku dengê te dayê di kilamê di nav wan gotina dayê ez zor spas dikim mala te ava bê dibêjim. Baş e ku Ez jî spas dikim gelek xweş bû tu her hebî hevala hamîşa. Mala te ava. Zor spas dikim niha ez dixwazim Serkan Kanîreş bila ji me re kilama Emro bêje. Emro amade ye gelo? Erê. Erê. Belê hevala Evîn ez beriya stranê bernama te weşana te pîroz dikim. Hevalên ku li me temaşe dikin, li me guhdarî dikin, silav û hurmetê xwe ji wan re dişînim. Û Apê Ehmed re jî dibêm saeta wî xweş be, dest wî maç dikim. A te jî xweş birayê delan. Mala wî ava be. Ez bi kilama Emro têm. Emro Emro sibe kız û bûkê gundê me meşiyan avê Celal Beje zirava çepil dirêja porkeja nav qendîla xwe dane pêşê Kinan û miskîn û dê kotiya xwe dane dawiyê Qemera min a bi nîşan dixemilî seva dilê rezîl xwe dabû navê Gelî gundî cînano gilî gazin û loma ji min nekin Min son xwarî li ser kewa xwe na kobara Tu cara li qîzibûkê xelkê nakim silav û merhebatiyê Gidîno kubara min a nazika nazenîn Mînanî baş ordegê ji golê xêm û rabim. Etegê sîne di sînegê pelê xwe diweşîne ji berfê ji baranê ji qirabiyê eman dê ecemê lê lê xayinê lê bavgawrê lê xay Dîlberê ji bo xatirê navê Xwedê ye. Ez ê ji bona te mirî me ax zalimê nizam lê tu çawa nî. Emro Emro sivê diçûme Heleba şewitîm Ciyê gewran û rinda dikê şevê nivê şevê me xulxulan Welatê xerîb û du rojê di delal bûm Ez ê nexweşê navacî bûm bê kes û bê xwedî bûm. Serê min ser belî û belgê bû Çavê min xewê guhê min godariyê bû Min ê serê xwe ji xewa şîrî bilind kir Min dî cotekî pîrê kezal ber serê min seknî bû. Berxê yekî kefenê min dibirî Gavê dida yekî me qesil dabû difesilan Mirin emrê Xwedê ez dimirim Min dî kubara min xwe dayê ber pencirê Bi qirama bi derhema kilê Subhanê dikir belek çava Dîlberê xwezila min bizanîva Ji gavê dida ji kî re dineqişa wa dixemilan Eman dê ecemê lê Bav gawrê lê lê xaynê lê Waya xay Dîlberê ji bo xatirê navê Xwedê ye Ez ê ji bona te mirî me Ax zalimê nizam lê tu çawa nilê Ay saet xweş, saet xweş dengê te li dinê be. Wê rojê tu derketibûyî Dengbêj TV lê min got carek jî hê ku dengê Serkan Kanîreş germ e. Bila carek jî bê bernama me. Erê. Temaşevan, temaşevan gelek peyama dişînin, silava bo Apê Ehmed û bo Serkan Kanîreş dibêjin. Her wiha silava bo Mala wan ava. Spas dikim. Saeta te xweş be hevalê Serkan saeta te xweş be. Sax be mala te ava be guhdarî xweş be kekê min. Gelek spas dikim. Ez dixwazim bi temsîliyetî hema navê çend hevalên ku ji me re peyam şandine navê wan bixwînim û silava bo hemû şopînerên Dengbêj TV, Evîn Şah û kî li me guhdarî dike silava bo hemû hevalan dişînim. Kekê Sebrî Dengbêj Sebrî Agirî temaşe dike û peyam şandî spas û silav û rêz bo wî her wiha bo hemû xebatkar Dengbêjên ku di Dengbêj TV'yê de cih digirin silav û rêzê xwe bo wan dişînim. Kerem Sak, Hasan Barçîn, Rifat Serhan, Şêx Musdemîr, Kadîr Fîlîz, Reşîd Sönmez, Serhat Kendal, Mehmet Gümüş, Mehmet Ba, Ercan Atalay, Mehmet Arîk, Ehmed Zeren, Mehmet Cantepe, Hikmet Kaya, Serhat Avcı, Sebrî Çalışkan, Derwîş Ocal gelek heval hene îca telefon jî biçûk e û ser jî nabînî hekem nava şaş xwendibê bibexşîn. Silav û rêz bo we hemûyan. Di vir de nayê Tirkiyê. Dengbêj Ehmed. Vebê. Mamê min Tirkiye te de kilamê gelek xweş hene. Ez dibêjim ama em kilama bêjin. Îcar daxwaziyek min heye heke tu bêjî û temaşevan jî ez zanim ji kilamê gelek hez dikin. Ez gelek ji wê kilamê hez dikim. Yani ez çiqa guhdarî dikim hestek. Kek Ferzan ji bo me xebatkarên Dengbêj TV vîdeoyekî wisa kurt amade kiriye. Îca xeberdana min nizam li ku derê ma ji bo reklamê wê vîdeoyê parve kir. Gelek spas dikim bo Kek Ferzan. Li ser YouTubeê kanala min heye bi navê Evîn Şah û ez vîdeoyên xwe di wê de da parve dikim. Bibim. Niha Mamê Ehmed ez dixwazim ew kilama ku ez gelek jê hez dikim û ez zanim gelek temaşevan jî jê hez dikin Şêxa Delal. Hele ve sere, ser çavê min. Ser çavê te nêş. Hey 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 Şêxa Delal hayra ez de şêxim Lal zewre şêx emanê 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 vay vay Heyra sibê deram herem xwace Diyarbekir kere kere qesabiyê bikirim Bînem werem serê de êlê wê Raxwe qelê şebe wê vemanê vay vemanê vay vaxiye Gelî birade çavê xwe gerînim nagerînim yekê derdê dilê wî jê min pirtir be. Heyra zê here xwe re li kêlek kerûnim e kula dilê rezîyayl elacer bibe jê vemanê vayakhiye. Heyra senem xatirê sûretê soro sosinî xulqê şirîn bejna azirav. Salak zar dünya be akıl be sevda be Elo askeru gece memare ya Aman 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 Ah aman aman sevdalim Şêxa Delal heyran ez sekine Berdere malê Lal berey malê Ah malê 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 Xwedê zane çavê min ma li beynê bê li tim tê lê hayê el el bejn û balê malê maya Xêrê xweziyê mala xwedê rezê bû ma mendîlekî pek Min şeveqa berê sibê rabketa ma ser enê hayê lê ber xudanê Eman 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 Ah eman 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 sevdalim eman Şêxa Delal heyra çindarayê Lod hewşa me dayê Emanê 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 Canê canê. Lolo dixwaze mala xwe didimê Heyra çi niviştiwe çi Qur'anê hayê lo singê te dayê emanê emanê Lêlê mal mîratê bi nizam bû Heyra meraqên lo serê te dayê ax emanê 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 Heyra sune serem xatirê sûretê sora sosinî xulqê şirîn beyna hazirav. Salay sal minê dunya karoyê lo axiret berdayê lemanê maya xiye. Eman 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 Şêxa min sevdarî me. Saet xweş, dengê dinê be. Şêxa min ê delal heyre be min yarê ker. La te yarê ker emanê mayê emanê mayê. Heyra birê de davetî qurba kemerê bê ebiska qet yayê elo sing spî kêr emanê mayê. Lolo tu go derîk min dî malî cînara sala îsal xwe min o şêxa delal godarî kir. Çûne qereqolan û mehkema re bilezim elo muxberî kir emanê mayê. Belkê xwe derdê bavê hazira cumetê razî be sawcî û hakim û welatê me razî be ezeb û derdê dila li xwe dî bû sala îsal min o şêxa delail lo sitarî kêwar. Eman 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 Ah eman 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 akhiya eman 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 Şeyh Ahmed Ali. Saet xweş, malê ava. Dengê te Saeta te xweş bapê Ehmed. Hatta jî. Daxwazî gelekin hem ji te daxwazî hene ji bo te hem jî ji Serkan. Kilama Osmano ji te xwestine. Kesê ku xwestiye ez dibêm qey ez ê navî wî nebînim. Nav ber çavê min derbas bû û kilamek jî gelek xweş e ez dizanim. Me jî gelek dixwest ez ji te bixwazim. Heke Tirkiye te de hebe pêşî em ji Serkan kilamek guhdarî bikin. Bila ji bo kesê ku daxwaz dikin, bila ji bo hemiya biçe. Ku em dilê kesî nehêlin gelek daxwaz hene. Dibir peyama dibînim. Silav û rêzê xwe cardim bo hemû temaşevanan dişînim. Serkan te bo temaşevanan, bo guhdarvanan kilamekî kîjan ji dilê te tê Erê em Em kilamekî apê Şakiro dibê ji xwe em qasî wî nabên, hema em jî çiqas karîbû em dibêjin bi terzê xwe. Tu dibê em şagirtê şagirtan e. Erê erê ahî Sevra dilay bahare ciyê eyamê dila lê lê Ay lê dilxa wa wa tira ê ha werê yê lê werê. Sevra dila baharê ciyê eyamê dilan û xatira xwezî mala bavê kewa min a goze ji welatê xerîbê bar bikira bihata vira. Le me yê bi destê hevdu bigirta em ê bi çana zozanê Bîngol û Şerefdînê zozanê hinik zozanê gula me gul û sosin biçiniya tevê ev bikira xwezila heramî nemerdî mêrê te bi min ra kevna jina min jî di ser da Le me yê bi destê hevdu bigirta em ê bi çana welatekî xerîb bira kesekî wem naz nekira. Ji ber qarê dilê rezîl min ê ji te ra bigota xwişkê te ji min ra bigota bira. Şevanî wê şevê li ser cînî mînî ya taxê me yê gilî gazincê dilê rezîl lewî yê lewî lewî yî lê li hev bikira waya xay. Werî bê de cayiyan de can de can de can de can de can de can de ca sevdalî me. Sevra dila dêrisê gundê rezil da ji bona çavê tenê reş û belek bi xwedê wezne saxim li me yen ax li me ye lê tu mirî me way xay. Sevra dilay me go navê te nizanim bi navê şîrîn divêm wî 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 ay lê pêşma wa wa. Yemayê wê wê gidî. Wele wezê bi rojê divêjim pêş malzerê bi şevê divêjim pêş malzerê Te qaş almastê navê min te li serê heft xwezil ez û di çûkaniya binya mala wê bêderê Te mêzer şuştî avitî serdarê vê çeperê bes tu pişta xwe nedixênî kêleka xwe nedi caxê vê pencerê Qasekî derkeve banê xanî vê sivderê ez ê destê xwe bavêm nava reşgulya tilî bêçikê xwe bavêm qaşa vê kemberê. Ez ê dikim ramûsanekî li dev û lêvê şekirî ya naxê Ehmedî terzê dakimî şemlê darebî xal û xelfetiyê biguwaral te kerem kim bela heramî nemerdî mêrê te de derda werê bela bibê gotina Xwedê û Resûlê Xwedê pêxember e tu ji min re navi ji malderê wî ji malderê waya xay Werî bê de cayiyan de can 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 sevdalî me Sevra dila dêrisê gundê rezinda ji bona çavê belek û ez ne saxim li meyen ax li meye lê tu mirî me Yaxey Saet xweş, de can, de can, de can, de can kilamê gelek xweş in navê de ewqas edebiyata kur û dûr heye, ewqas gotinê xweş, gotinê bi mane wisa xweş rêz bûne. Em em gelek razî ne û gelek kêfxweş in ku em bi xêra dengbêja em bêjin îro li ser piyan e. Mala we ava bê, saeta we xweş bê. Sax be, mala te jî ava be. Spas. Mamê Ehmed ez dixwazim hema tu te kilama ji me re ser hevdu bêjî ew kilama ku daxwaz kiribûn heke tu bixwazî bo temaşevanên me Osmano xwest û piştî wî jî Kijan? Kijan Osmano xwestine kilama Osmano. Tamam serçavê. Û piştî wî de hema yan jî beriya wî kîjan kilam carna te dî kilamek meriv dibêje kilamkî din kevê bîra meriv meriv li pey tê. Yani. Min re far nake hevala Evîn Şah. Ez ê ez ê îca we berme aliyê Serhedê berme Mûşê. Serserê min kerem ke. Eman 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 Kurhan gadi ve are le kara ve meşe Dilber hayatı dibe ve are لو قرا ومشي حراج بولاد رزي بمقواتي لو بيت بشي لو رفع الميرات ولا تزم كزك بقرا برامنا حيرا بابي مالا سايزي نزو لقندي كشي Aman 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 لقلوت مير وران قلبي قاسي دلبر حياة البي ناري فذا دار تقام ولا ودا بهشي مولاي لو كنت بجي لو رمان من داس ما يوتاج مال دركتي شوي تهد من انا قوم بابو اختيارو لقاتري تجي امان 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 ليس ظالم باوين Canê canê. Saeta te xweş be. ورالات قال ما بقي لو سجار بقي حيرا قدر او قابل خكريا. Esel û sebke Musê Lo qehwe ve rengî Lola mal mîrata sala zata ji Xwedê û pêxemberan netirsiyayî. Heyra dêrse kavlê gundê mezin da te çawa ji xwe re kirme bengî lê kirme ve gazî. Aman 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 lê gulava te me. Canê can. Belê. Saet xweş. Te kerem ke kilama din çi Bravo ser çav. Oreylo, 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 oreylo. Loros mano. Az ben kurma sıvıya can dezirme bike bike cike. O az bu kurma iroje varda. O bu kurma Heylo, heylo, loros mano. Az ben kurma cevarda luri edike. Luri nabeya. Lorat mader guşa deste. Melabine. Hayra cevarat luri dike luri nabe. Adeş bana sebra dile. Xwebetine. Azman kurma smeya. Lorat go malxra başta hazdikim. Eger dereva dikim. Felak bira sere çiya adine hela azge. Arudine. Azman kurma eger dereva dikim. Xêre şadu bira xwela binim. Eger tu jî dereva dikî malê çavê serê. Lo xwe nebînim. Heylo, heylo, loros mano. Oreylo, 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 loros mano. Azman kurma sımaya code zirve mike mike cike. Was bu kurma roje fada bu kurbano. Heylo, heylo, loros mano. Azman kurma sımaya taki edike. Le be abin. Belki grabek bide bemşevuten. Tu para şunida çeke camin. Hayras beyaz mirna babu bre qurazime. La huwa doba nefse wa jabal wa tabsmami. Oreylo, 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 rozmaro. Loros marot gosmaya, januke osmare, medudne. Hayrana ve yeki tevrate, yekadne. Hayra şeveri ve şevamne barak fedayden gülme teselbu. Mego kay Osman edre bile beda zeke u e beda teyo. Gava deri ve bu. Mene barak feda fişka fişka kati ki harami nemedi mere emine. Mego kay Ezrail ekbere hacer sensin ki emir unişti. Hayra çok der he şiriye bide sine. Heylo, heylo, Osman, Oreylo, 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 Osman, Wala jade zerbe mike mike cike. Ez bi qurbano ez ê fada bi qurbano Heylor heylor lor asmano. Azman kurban sibeya merga mala bavê bi mezine Hayra min e bala girta ser û bine Xwedê zara ser ona dostmanê min e Tirpana dezela jekiro wazê bazine Bazine otê bazine Zenda min e Rebê zorê gerî cime dezela Gidikim û bêjin amîn. Belge xwe de bira birazê biraz xaza azra birazê tew mine niye. Saeta te xweş. Canê can. Saet Mame xweş. Ahmed gelek gelek peyam hene dibêjin saeta dengbêj Ahmed xweş bê dengê wî dinê bê û dibêjin can can hinik dibêjin ax li min ê ez dixwazim çend nava bêjim dîsa gelek peyam hene zor sipas dikim bo peyamê we yên xweş bo bo ku hûn bernama me parve dikin. Belê kerem ke te tiştek digot. Belê. Selam û rêzê min ji te ve re herçî godarvanê go li me godar dike te me îşev xistiye nêvanê bernama xwe ez gelek memnûn bûm. Gelekî spas dikim gelek kêfa min hat ez pir kêfxweş bûm yanî. Ez jî ser serê min ez çend nava bixwînim. Dîsa dîsa çavê min gava ez ekranê dinihêrim wisa ronîkî çêdibe û çavê min dibe ku ez şaş bibînim hinek tişta nabînê tîp li nava hev dikevin biborînin. Murat Bingöl, Can Görmez, Keke Xetîb li me temaşe dike û peyama dişînê zor spas dikim. Sefer Uçar, Ömer Kaya gotî tew tew. Mazhar Arman, Şêxmûs Demîr, Emîn Çoprak gotî ax li min ê. Sana Arslan, Yusuf Tokma, Toksun, Salih Özel, Cevdet Koç, Mert Tunç, Reşat Hişmanoğlu, Burhan Görer, Demir Azad, Mehmet Güngör, Süleyman Yalçın, gotî Can Ahmet Can, Erdal Fatma, Esad Derdî Yok, Xwedê derdê nedê. Aras Aydın, gotî Saet xweş, Hurşît Tatlı, Hayrettîn Ataş, Yusuf Tokman, Harûn Kiliçalp, Küçük Tiryakî ew ji silavê xwe şandiye, Mistefa Altun, Selahattîn Aydemîr, Sebahattîn Aydemîr, Fahrettîn Aydın, Adar Ateş, Abdulkerîm Baran, Güven Balık gelek nav hene, gelek temaşevan hene. Û birêz dengbêj Mihemedê Beyro li me temaşe dike, şev baş, Emîn Xan silav û rêz ji bo te û mêvanê te gotî, mala te ava, silav û rêzê me jî ji vir ji bo te kekê Mihemedê Beyro, Xwedê kêmasiya we nedê, Vanli Saîd Gabarî, Tawe Efrînî, Miletê Efrînî jî gelek li me temaşe dikin. Dost û hevalê me hene silav û rêz bo wan hemûya. Silavê min bo Mûşê, bo Amedê, bo Bidlîsê, bo Bîngolê, bo hemû bajarên me yên şîrîn û delal û bi taybetî jî îşev me sewta Serhedê kiriye mêvanê xwe, dengê Serhedê mêvanê me ne. Silav û rêzê me bo hemû temaşevanan. Îcar niha gelek daxwaz hene. Gelek daxwaz ji min jî kirine. Serkan ez dibêjim em surprîza xwe çêbikin bo hevala. Kilamek ku ez zanim gelek jê hez dikim Serkan jî jê hez dike. Dibêjim û Serkan di bendê pêşiyê kurt bêjim tu jî ya dawî em pêşkêşî hemû guhdarvanên xwe bikin. Erê, kerem. Hazirî. Lê lê wanê Marûmê va peya xerîbo necmeyî. Ka di tê de xalit me ye. Lawiko mişterane go mere nêçîr nêçîr gune ye. Qulingê hêlîna xwe çêkirî lê mêrga mamokaniya xanimê dev xirbe ye. Way seyra nîriya temamî li stiyê min û te ye. Axayê. Eman emayê. Eman emayê nemayê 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 neman emayê. Eman emayê nemayê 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 neman emayê. Eman emayê nemayê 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 sekvan û yemayê. Delê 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 li sekvan û delê. Qulingê Hêlîna xwe çêkiriye li mêrga mamokaniya xanimê dev xirbe ye way seyranî diya temamî li stiyê min û te tu mere nêçîrê nefirgune ye. Hey bêbexto were bikeve nava taxima sing û berê bike çikê Ê ji te re fenanî mêrga mamokaniya xanimê xwe şeyle ye delê ye. Delêl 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 delê delêl Delê delêl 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 delê delêl Delê delêl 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 sekvan û delêl Eman emaê nemaê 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 nema nemaê Ema nemaê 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 sekvan û yemaê. Lê anê rebenê min got digelî da digelî da. Li vê sivengê xelkê gulê xwe diçinî gula mevdala xwe dê çima di ser min da şax û mêl û sî da. Wele min got xelkê emrê xwe daye ser emrê qîza nibûka mevdala xwe dê mala xwe xira kirî ocaxê xwe kor kirî. Mevdala xwe dê emrê xwe daye ser jina bê mal û bîd mala bavê de Gelê gundê cînar û ji va malî derê cînar re neba ji ber xalê dilê rezî rezê biba ma şalekî Diyarbekir. Dor bi rêşî dor min sitsûr me minê xwe berda dor serî da delên. Eman delê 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 wî ax delê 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 segvano yemaya xay. Eman emayan han emayê ax eman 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 emaya segvano emayê. Saeta te xweş be gelek spas dikim bo vê kilama xweş ku me bi hevdu re parve kir jî ez gelek kêfxweş im. Niha Serkan ez dixwazim bipirsim kanala te ya YouTubeê heye gelo? Erê. Berê bi navê Serkan Kanî Reş de. Rast e? Erê bi navê Serkan Kanî Reş e. Berê. Vîdeoyê te, klîbê te hemû di wê derê de tu parve dikî. Erê. Tu dixwazî hevala re bêjî min bişopînin. Ez dixwazim bêjim niha lê dixwazim Belê, belê hevalên ku ji xwe me nas dikin, me guhdarî dikin ji xwe hene ê me nas nakin em guhdar nekirî jî hene. Ji bela wî kesê ku dixwaze li ser YouTubeê qenala min heye bi navê Serkan Kanîreş tê da qilîbê min heye hûn jî dizanin xeyal çima yarê ez ê bêjim nêzî heft hev heft heşt hev qilîbê profesyonel û an carna li malê û ê kilamên dengbêjî jî heye em li wir pavre dikin. Hûn jî dixwazin eger me ra bibin alîkar hûn ser YouTubeê me bişopînin û li me guhdarî kin me pavre bikin mala we ava be. Dixwazim bibin alîkar. Ez ez ji şopînerên me gelek bawer dikim û gelek jî şopînerek bi çawa dibêjin bi hêstin û qewetek wan ê xweş jî heye. Hunermendan dişopînin, piştgirî didin hunermendan, parve dikin, şîrove dinivîsin û carna tu dizanî merov nizanin yanê kanala li ser YouTubeê bi navê çi derketiye an jî dema dikevinê belkî dibe ku zehmetiyekî bikişînin nebînin. Kanala min jî heye her wiha Kek Ferzan ji bo me. Gelek spas dikim Kek Ferzan. Kek Ferzan bo me klîpek wisa hazir kiriye. Hevalê ku bixwazin me bişopînin, bibin abone, bila kerem kin li ser YouTubeê Evîn Şah binivîsin, Serkan Kanîreş binivîsin û me bişopînin. Em ê gelek gelek kêfxweş bibin. Çiqas endamê me zêde bin, em ê ji xwe bînin ewqas kesan, ewqas hevalan û hê bêtir em bêjin me xwe mecbûr hîs bikin da ku klîbên nû hazir bikin par bikin. Ola kî me nexweş e çi Lê lê kanala Dengbêj Ehmed tune ye mixabin. Dema min pê re xeber da ku kanala min tune ye. Ez daxwaza min ji Mamê Ehmed jî dibe ku nexwaze tiştek wisa lê ez dibêjim qene bila qeyda dengê wî çê bikin hevalê ku li derdorê ne biraziyê wî hene zarokê wî hene îro îro em em çaw bikin ev dîjîtal heye yanî heta em bêjin çend sal berê kaset hebûn albûm hebûn CD hebûn lê îro ji hemî tişt hatiye li ser dîjîtalê li ser medyaya civakî tên parvekirin. Heke tu nexwazî jî dikarin dengê te qeyd bikin, arşîva te çêbikin, sivê ro em bêjin bigihê guhdarvanan tu li ku derê bixwazî di wê derê de bê parvekirin û neyê ji bîr kirin. Belê. Belê. Îcar te kîjan kilam ji me re bêjî? Ez ez kilamkî dîsa daxwaz bikim. Nisayî îşev daxwazê min pir in. Kerem kir. Şopîner jî şopîner jî gelek kêfxweş bûne û me dişopînin, me parve dikin. Dîsa dibêjim hûn parvekirin serbest e, mesaj jî serbest in û silava Hûn dikarin nava jî binivîsin, hûn dixwazin silava bo kê binivîsin. Kerem kin. Seyfettin Taşdelen, Bayram Yolda, Şehmus Demir, Şewata Baç, Ekrem Yılmaz, Cihan Çarboğa, Tofan Deniz, İsmail Demir, Çetin Özcan, Êdî gelek temaşevan hene, gelek nav hene. Dila, Dilawer Henare dem baş hunermendên rêzdar û hêja û hemû bîner û guhdarên hêja gotî silav bo te jî dema te jî xweş. Dema we hemûyan xweş hevalno. Cebraîl Erman, Mehmet Solmaz, Seyîd Öztürk, Deniz Azad, Ez carna rastî hin navan nayim, nav diherikim, dem dibihurê. Ez dixwazim em bêtir guh bidin kilama. Bişar Özkan saet xweş dengê we li dinê ve gotî. Êdî her bijî gotine Şerefdîn, Lokman, Engîn Bîngöl, Sedî Yusuf, Emîn Çelîk, Gelek gelek nav hene Deniz Azad, Seyîd Öztürk. Silav rêz bo we hemû şopîneran. Niha ez dixwazim kilama rêzê de çi ye? Bila sürprîz bê. Ez ji wê kilamê hez dikim. Gelek hez dikim. Ji wê navê jî hez dikim. Kilama sürprîz bê bila. Helîm Canê. Were mal cinar mal cinar mal cinar mal cinar mal cinar. Digo bêje lê palê lê mune zimê sirê min goriye lê terî genca lê min qurbano. Canê canê saet xweş. Wela digo Helîm carê ji xêrê xwediyê mala xwedê re Miray ro mala me cînarî dî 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 mala we diyarî dî dî. Min ê bixwesta bira û tamir û Helîm cara dilê min biba. Cam û came kar û şûşe û hewlî dî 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 pencerê diyarî dî. Xêrê xwedê mala xwedê re bira min xwendiba li me gijil me xoce mîne nere cem heba. Min ê wiyan me xwe bi xwe da. Biraderî pencere li orta min û Helîma dilê em jî vebayê. Heyra min ê cevarê heya sibê taxima sing û berê bi seriyê da. Alî alî rebe elezêm lo bi vanê vayê. Xêrê xwedê mala xwedê re Mira hikûmeta Cumhuriyetê fermana min jî rakira. Lola digo sêsi dara birên gemim xista. Sêsi zêr Osmanî cilwe sûkê min jî hemayê. Were mal dinar mal dinar mal dinar mal dinar mal dinar mal. Lê Helîm ca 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 halê dî Waya bêde lê palê lê gulê ziviyê serê min min goriye. Lo terî genca lê min qurbano. Way way axiye. Were malciler, malciler, malciler. Le halim ya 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 le Wela bibêje lê palê lê gulê zimiyê serê min bi goriye. Lo terî genca lê min qurbana eno Lola kura sibeye min ê mala xwe dayê gotî ki heramî nemerdî mêraciş helîma dilê min re gotiye. Derketere malê bi melûlo li min gidî cî cî lê bi merde ce ce cî. Xwedê zane şevê nîvê şeva şev tarî bû. Ez ê derê mala bavê te re derbas dibûm. Milê min milê te kes bi got ji min wê tirê qey cî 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 cî. Lo ev dîwana re cî. Xwedê zane heyanî li dinyayê sax bûn lazim terka çavê reş û biriye berê xulqê şirîn me nazira. Heya nekeve guhê min dengê Îsa pêxember. Zarîna cî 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 alê te cale cî cî. Were mal cîlar mal cîlar mal cîlar wayr. Lê Helîm ca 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 lê giya. Weya bêje lê palê lê gulê zibêje serê min bi goriye. Lo terî genca lê min qurbaca eno way waxiye. Belê. Saeta te xweş e. Canê can. Te xweş e. Can. Îca daxwaziya gelek kilama hene. Ez çawa bikim? Ez xwe jê xilas nakim. Kilama têlî dixwazin û kilama mîrê min dixwazin, kilama mala Seydo dixwazin. Keke Emer ev çawa bikim? Heta şevaqê bêjin. Ji bo min roj e, ji bo min ne pirsgirêk e. Em çawa bikin kîjan kilamê bêjin? Hevala evî sewale ez kilamê şeran nabêjim. Ez ê mala kalkê xwe jî nabêjim. Ez sade kilamê evîniyê Min jî min jî min jî dixwest ez ji te daxwaz bikim min jî texmîn kir bo wî ji dilê min nehat bi rastî jî ewqas bûye bûye mijara malbata we. Malbata gelek hêja û. Çawa dibêjin malbatek giran e û ewqas bi nav û deng e, ewqas nav kilama de derbas bûye. Yanî ji dilê min jî niha hat gava ez behs dikim jî divê em wê canê mirov dibe şûjin. Îcar em kîjan kilamê bêjin pêşî dixwazî em bila Serkan ji me re kilamek bêje. Serkan ji te jî gelek ji bo te jî gelek daxwazî ez Belê kerem. Vela evîn. Belê. Kerem ke mamoste te tiştek got. Min got kerem ke rê a te ye tu çawa dimeşî tu serbest î. Mala te ava bê. Ji Serkan jî kilama dixwazin ka ez kilama ku herî pir xwestine nabînim niha. Biborînin hevalno. Nizanim ber çavê te ket Serkan nizanim lê gelek kilam dixwestin. Tu kîjanî dibêjî bo temaşevanan bo guhdaran? Ez kilamekî yani ser li ser dewrêşê Evdî ye. Bawerim belkî xêjî min kesî hê negotiye min li ez sê sal berê çûm Wêranşarê li wir Dayikek me na nêzî 70 salî pîrekî me behsa destana Dewrêşê Evdî ji min re kir ema wek helbest mesela pê gotin min jî hinekî ez li ber wî ez zêde etkî bûm min jî ewî nivisand hinekî çarmalîk min kir bi terzê xwe kir stran ta terzê dengbêjî. Te qenc kir. Dewrêşê. Min ê ji te daxwaz bikira te ji min zûtir de ew kir yanî divê çawa dibêjin. Dewrêşê Evdî ji xwe hestê Edûlê ye. Em danê stranê dengbêjî de gelekî wî de dikare bê sedî nodî de dema ku tu lê guhdarî dike yanê hestê jinê ye. Gotî û dengbêjê me jî bihîstî û kirine kilam. Dewrêşê Evdî. Ber ku wê demê bêjin jin gelek nikaribûne kilama bêjin nav civakê de. Em jî rastî tiştê wisa tên li serê lêkolîn jî niha tê kirin. Kerem kem guhdarî. Erê. Leonem Leone ez ê bi şevê divêjim delal bi gavê divêjim delal bi saetê divêjim delal beşera ber dilê min heylo delal. Leone me got ez ne kîkî min ne milî me Ez ê ji milayê jorî qîza zor Temir Paşa mîrê milî me Ez ê kewek ji kewê qefesê hilî me Sivan û êvara serê riya rûniştî û guhdarî me Le tirsa min ji ne bav û biray ez dibêjim hebabê xwe vir de ez ê zidî me Dema xelkê ji min siwal kin ez ê bibêjim ez ê destgirtiya Dewrêşê Evdî xeyalê hedban û loma lawikê zerî min delal. Hey lolo delal, hey lolo delal De bajo riya te dûr mêvanê mala bavê me'edûlê delal. Leone Leone rebenê min got dêr se cara bi min dêrem. Sibeye me dî dewrêşê Ebdî li hedban swarê hedban wê da tê dikuli nizanim xêr e. Derî cînara digot ji sol ji bizmêl e. Min got wele ez dizanim ji texla rimê ji gurçikê helwêlî ji giraniya swêr delayê. Lê anê rebenê min got dewrêş ez ê ji mal û milkê dinyê malekî giran ji te naxwazim. Bila konekî li ser 14 stûna be, li ber vî konî boşekî deva kerîkî miya be. Lewezê konê dewrêş Evdî bigirim li textê mila li pozê çiyayê Evdilezîzê mala bavê şewitî û ez ê vegirim li beriya Evdo silavê delal. Hey lolo delal. Hey lolo delal. De bajoriya te dûrê mêvanê mala bavê me Edûlê delayê. Leonê Leonê rebenê min got dêr secara bi min dêrem. Sibeyê min got dewrê şevdî tu werê min bavê tilqutiya lomanî nêrem. Berê min bide çiyayê Şengalê pozê Mêrdînê li çem û kaniya deşt û zozana bigerim. Tu yê dezgîna loma Lûsya bigere bida ji xwe re biçêre. Ez ê wê gavê ramûsanekî li te binya xabxaba li te kerem bikim bira keyfa te were. Mal xirabo min got bira rojekî pêşa xelkê bigotam Edûla axayê milî li binê konê dewrêşê Evdî bûye bûke bûye bi mêrim. Bila wê çaxê xortê zidya ji min re rakira tevr û bêrim. Bila qîzê zidya ji min re ava miriya bida serê. Mal xirab û min ê rojekî pêş da serê xwe bida mezelê Şengala me ya jêr delal. Hey lolo delal. Hey lolo delal De bajoriya te dûr e mêvanê mala bavê me Edûlê delayê. Wê saeta te xweş be Serkan. Birayê Serkan gelek peyam hene dîsa dibêjin saeta we xweş be him ji bo te dibêjin him ji bo Dengbêj Ehmed dibêjin, Îca ez dixwazim dîsa çend nava bixwînim. Mehmet Çobanoğlu, Birêz Mehmet Çobanoğlu jî helbestvanekî gelekî hêja ye. Bi rastî ji we hemûyan re bi dil û can silavên germ pêşkeş dikim gotiye, silavên germ jî. Ser çava, ser serê me silav ji bo wî jî. Silav ji bo wî jî. Gelek spas dikim. Gelek helbestên xweş dinivîse. Ka em binêrin pêşerojê de sürprizek me heye hevalo. Û Îsa Arsakay, Engîn Koçak, Bedrî Aslan, İdrîs Tekîn, Mehmet Çağlı, Hanzade Bayram, Metin Gezginci, Reşit Baba, Şahap Bingöl, Deniz Azad, Bayram Yücetaş, Ramazan Yılmaz, Şehmus Demir cardin peyam şandine van hevalan, Berhim Tiryaki, Şehmus Yemilhan, Mustafa Kottan, Kıyasettin Demir, Fatih Yavuzer, Melik Yardımcı, Engin Bingöl, Şerif Demir, Abdülkerim Anar, Mehmet Özdemir, gotî silav û rêz ji we hemûya hunermenda re, ji Serkan Kanî re kilamekî li macirî silav û rêz dembaş gotî Şerîf Demir, Reşîd Baba, Engîn Bîngöl. Abid Ayhan, Dilawer, hevalo çavê min nabîne bi rastî. Henare gotî pengawek gelek baş e û peyamek gelek dirêj şandiye spasî bo we hemûyan bo peyamên we yên xweş û zêrîn û Reşîd Baba Şerefdîn Avareş Heke ez şaş dixwînim jî li min biborînin, bibexşînin silav û rêz bo we hemûya. Gelek gelek mala we ava be, şeveke têr û tije bû. Nizanim em xatirê xwe bixwazin, her yekî bi kilamekî dawî. Îca ez dixwazim beriya ku em xatir bixwazin jî Dengbêj Ehmed tu diçî daweta gelo gava tu diçî daweta kilam bi te didin gotinê yanî kilamê berê ê daweta ê govenda. Bi Xwedê hevala hêja ez çend sal beriye diçûme daweta. Belê. Min dî na xêra wî nema. Kî ji ku de rabûye bûye sazbend, bûye dengbêj. Her tiştekî jî şerefekî wî heye zanî. Belê. Mesele bû eva 5-6 sal e min dev ji daweta berdaye naçim daweta yanî. Belê. Lê niha kilamê berê xweş bi te re hene. Ne wisa? Ê wele em dibêjin e. Dibêjî. Ez Êzî mesela go meriv kilamê xwe dubare neke meriv ew neke meriv ji bîr dibe. Belê meriv ji bîr dike. Kilamekî bîra te de hevê yê dawetê yê giranî. Em dikarin bi hevdu re bêjin ku dengê me li hev hat em dikarin bêjin lê ku dengê me nehat jî tu dikarî bi tena serê xwe berdewam bikî. Bira be sonê de em bibêjin kilama sonê em bibêjin. Tu kerem ke bêje ez ê dawiyê de dîsa kilamek daxwaziya xwe ji we bikim kî kîjan ji dilê we hat hûn ê wê bêjin. Ez ê daxwazî gelekên têlî jî xwestine gelek kilama xwestine em çi bikin em lêborîna xwe bixwazin ji hevalan. Ez ê Em ê carek din mala sera bêjin. Kerem ke. Me werî mala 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 way way Lola kura sibeya canûka gezela û ke be filitî lo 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 û lo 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 tevîna ela ê hayê. Nerî gundî malê cînar mestê me xwedê ketime were pêşiya canûka gezela û ke efsan û hele min lo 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 bilega ya la ê way. Lora dina sibeya deware gunde me tabule rasa mozela ya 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 le ya lo ya ya le ya Derî gundî malê cînar bexte xwedê ketime canûka gedira û kê min tore nizane xişîme. Ez nizanim çima dayê ser san û li min o lo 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 selega ya lê Bê werî mala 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 Ah werî mala werî mala werî mala werî mala werî mala Lala kura te were mala bavê min re menê yelo tum nevarî Hayra dejdara rakam Ekulame sore lo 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 Kurdistani Hayra dejdara şerya bikim Em ya sora lo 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 ser birani. Heger kalê bavê min bîra vega min got dikanim ya sora serberanî ye. Ez ê bêjim korbûna û nizanê şivanê min lawê xilqê ye. Derva şev û baran bû topar bû şalê la îlo gurekarî. Me werî mala werî mala werî mala werî mala Ah werî mala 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 Lara biraz me de were mala bave me qîzeke la tu biqestaye We du qurba yavaş yavaş Heyra derî veke la bhadu destabaye Xêrê xweziyê mala xwe dera bira delalîke dilê min tazekî ava sar xwe raj me bixasta. Min ê destê xwe tawa savê bixista. Min ê gota bûr wez bi qubela bida destabaye. Xêrê xweziyê mala xwe dera bira delalîka dilê min sê cara çavê xwe min ra bişkênanda. Hayra min jî jê ra serê lêva xwe jê ra lo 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 jêr bike sabayê. Ah werî mala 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 ya xêya. Belê. Sada te xweş pir star meke bi rastî daxwaziyekî pir kirine. Ez dibêjim îca ew ê ew gelek ji me bixeydin çi bêjim ez jî dixwazim loma ji kerema xwe têlî ji bo me bêje. Xwedê têlê rezparam da tune ye li qisûrê nenêre. Ez cê têlê de kadin ji te re bînim ziman. Gelek gelek daxwaziya têlî hebû. Kilama bira ez ê ji te re bibêjim. Ya bira. Kerem ke. Hevalê ku daxwaziya têlî kirine û daxwaziya kilamê din kirine bila ev kilam ji bo wan Ziwana diyarî be. Erê bila diyariyê wan be. Ji ber wê kilamê ji ber wan kilama bila bê bila me bibexşînin. Kerem ke. Hey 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 vay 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 Bira Bira li dinyayê mirin heba kal bûn tine ba êlime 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 Lime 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 xu felek Lê lê qîzê vekî agir mala bavê te rabe mala bavê te xirabe du asrê de te şevekî xayir bi mêz nekir min zanîbû tiştekî dilê te de heye. Heyra Eqayê tu nizanî de du kulê çavê reş û birye beleyek bes kar kirê. Ji gavê dina min ê serê xwe ser çoka te daniye. Heyra te ê sikî te çakî zibî çera min hatiye tu ji xwe lê natirtî ji min re dibêjî heyra tu kalî. Wele weze kalê bile weze kalê. Ez koçerem xira malem rê ya me bê pergalem rê û me bê hevalem. Heyra zer bi kule çavê reş û birye belek ra. Xwedê zane ez nexweşim xwe ra pê dilalê em dilo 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 Ez dimirim lêlê yadê wele dawiya me mirine tirsim wez bimirim hesreta çavê reş û birye belek min re here gor û qebristanê axê Bira. Lê lê kiza ze li qirika te nihêrim dirav û dirêje weke qirika qaz û betê. Lê lê dîlber mala bavê te şewitiye zê li qirika te dinêrim zirav û dirêje weka qirika qaz û betê. Heyra ez ê zimanê te dinihêrim. Dengbêj Ahmed, dengê wî çû? Ew ê were. Ê were. Gelek. Gelek baş e. Hevalo dem jî dibore, carna înternet jî li me wisa şaşîtiya dikin. Lê birayê Serkan bi rastî ji te jî gelek kilam daxwaz kirine û çi bêjim Gelek peyam jî hene, ez hema çend nava jî bixwînim di vê navberê de û tu jî kilama xwe ya dawî hazir bike ji bo me. Kîjanî dixwazî? Îdrîs Taştekîn, Alî Firat, Velî Artaş, Zeynel Zeynel Abîdîn Çakar, Ahmet Kalkanlı, Bahattîn Vural, Ev hevalan me dişopînin, temaşe dikin û peyamê xwe ji me re dişînin. Adil Turan, Hasan Akman, saeta te xweş gotî spas, Mehmet Erdoğdu, Lütfi Kaçan, hevala Evîn ez dixwazim selam selam Ahmet ra bijî. Baş e, silavê Lütfî Kaçan em bêjin ji dengbêj Ahmet re heye. Zeynel Abîdîn Çakar, Muhsîn Çarpan, Îsmet Saraç, Abdulkerîm Güler, Alî İlkay, Subhî Altun, Hamza Işık peyamek gelek xweş şandiye lê bi tirkî ye kurdî binivîsin ji kerema xwe. Em ê kêf xweştir bibin em dixwazin zimanê kurdî pêş ve biçe nivîsa kurdî jî her wiha. Hûn şaşî binivîsin tiştek nake. Em dikarin bixwînin ne xem e hûn ê û em ê jî pêşvatir herin bi zimanê xwe. Hikmet Beleme, Güven Yenigüllü, İdris Taşkın, Biçer Behcet, Servet Gündüz, û Erkan Balci, Bedirhan Beg, Hayrettin Ünver, Seyfettin Taşdelen, Müslim Çetinkaya, Azad Bingöl, Hikmet Dodan, Silav û rêz gotiye, silav û rêz ji me jî, Hasan Akman gotî Êvar baş Dengbêj TV, Êvar baş xwişka min Evîn Şah û mêvanê Dengbêj TV, Nazim Başar, Rahîm Güneş gotî helal be, Gelek sipas dikim. Gelek peyam hene. Hevalê hêja ji bo ku me dişopînin û van peyamên xwe yê xweş bi me re parve dikin em gelek sipas dikin. Niha jî em ê guh bidin Serkan Kanîreş heke dengbêj em ê cardin kilamek jê bistînin û bi kilamek dawî ez ê bernameya xwe xilas bikim. Kerem ke. Belê ez Stranek herêma Semsûrê Adiyaman kêfa min jê re tê silov e ez dixwazim vî stranê bêjim û diyarî kesên ku ji me daxwazî kirine belkî me daxwaziyê wan bi cîh neanîne vî stranê em diyarî wan hemiya dike. E belê. Bira baş ku bidinê stranekî xweş. Hewce bûme dûrê Parisê Hewce bûme dûrê Parisê Kanê ez ê çi bibînim Mala xwe da mame asê Malê xwe da mame asê Kanê ez ê çi bibînim? Çi bibînim, çi bibînim, çi bibînim, çi bibînim, derd nemaye lê ez bikişînim. Naçim malê van hevalan, narim malê tu hevalan, derd kişandim bi hezaran. Terkam kirin dost û yaran, terkam kirin dost û yaran, kanê ez ê çi bibînim, çi bibînim, çi bibînim, çi bibînim, çi bibînim, kul nemaye lê ez dikişînim. Çima zeman xirabû, çima zeman xirabû, dil xatirê berê tev rabû. Meşkê hez kir tev wenda bû, meşkê hez kir giş wenda bû, kanê ez ê çi bibînim, çi bibînim, çi bibînim, çi bibînim, çi bibînim, derd nemaye lê ez bikişînim. Çi bibînim, çi bibînim, çi bibînim, çi bibînim, kul nemaye lê ez bikişînim. Saeta te xweş bê, mala te ava bê. Sağ bi guhdarî xweş be. Dengbêj Ehmed, Kek Ferzan ji kerema xwe dengê Kek Ehmed veke. Dengbêj Ehmed, dengê wî nayê me. Kerem ke, Dengbêj Ehmed. Dengê te nehate. Saeta te xweş hevala hêja. Ya te jî xweş. Te kan jî xweş. Gelek Mala spas te ava dikim. bapo. We wextê xwe ji me re qetand, hûn bûn mêvanê me, we ji me re kilamê xweş got. Heval jî gelek jê kêfê girtine, gelek peyaman dişînin. Ez çi bêjim, ez spasiya xwe ji dêvla we jî ji hemû temaşevanan re, şopîneran re dibêjim. Û kilama te nîvcî ma lê Tiştek nabe, bila ewqas be, mala te ava be, mala Serkan jî ava be û hevalno me bişopînin dîsa li ser Facebook Dengbêj TV, Evîn Şah û YouTube Evîn Şah her wiha Serkan Kanîreş bişopînin. Bila cardin klîpa me ya YouTubeê bê û em. Şeveke ewqa xweş bû min nizanbû wext çawa derbas bû bi rastî Serkan kilamekê gelek xweş da û yê da ji me re got spasiyê wî dikim cardin û ez dixwazim dengbêj Ehmed heger înterneta wî rehet bihêle kilamekî govendê Dawiyê de tu bêjî û ez jî kilamekî bêjim em xatirê xwe bixwazin. Yanî saetek 40 deqe çêbûye. Min digot ez ê saetek çêkim. Diborê ez nizanim bi rastî. Kere kamele Isa wilo lo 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 wilo lo lo Deralo mele Isa hadli min emri tewah Kere kamele Isa wilo lo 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 wilo lo lo دلالو ملي عيسى هادلي من عمري توه قيتاني دوري كيسة ويلو لو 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 ويلو لو لو قيتاني دوري Belê înterneta Apê Ehmed pirsgirêk derdixe îşev. Hevalo em çi bêjin, em xatirê xwe bixwazin, em bêjin heta bernameyeke din bimînin nav xêr û xweşiyê de lê bi kilamekî dawî ez ê bêjim ji bo we. Ez dibêjim Ji nexweşîna dûr bikevin, dûr bimînin û her tim di nava xweşiyê de bijîn, bi kêfxweşî, bi dilgeşî bêjin. Serkan gotinek te heye dawiyê de gelo? Gotina min jî ev e, kesê ku li me temaşe dikin em dubare spasiya wan dikin û bira rojê wan ê xirab tune bi, wek îşev bi kêfxweşî bi, bi dilxweşî bi, bi dengbêjî bi, bi stran bi, bi helbest bi, Bi xatirê wan, bi xatirê te jî mala te ava be. Hevalê Ferzan û xebatkarên Dengbêj TV re ji silav û hurmet. Şeva hemiya bi xêr be. Şev baş dibêjim. Gelek spas dikim. Zozan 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 lêlê zozan lêlê zozan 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 lêlê zozan kewê canê Ref têj refê hêl têj hêlê qazan lêlê zozan lêlê zozan Ref têj refê hêl têj hêlê qazan lêlê zozan kewê canê Firdan serkê gazan lêlê zozan lêlê zozan Firdan serkê gazan lêlê zozan kewê canê Zozan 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 lêlê zozan lêlê zozan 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 lêlê zozan kewê canê Çakê zozan reşew lêlê zozan lêlê zozan Çakê zozan reşew lêlê zozan kewê canê Zozan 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 lêlê zozan lêlê zozan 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 lêlê zozan kewê canê. Bi xatirê.